Beriya nêzîkî 60 salan li bajêrê Akrê, pîşek bi berdewamî maye ve û ta nûke ji layê du malbatan ve ev kare dihête birêvebirin. Dondurma Akrê ke li sala 1958ê ji layê du hevalan bi navê Selman Selman û Cuma Elî li bajêrê Miqêmê dihête danan û her du heval bi şîrê surûstiyê pezî û bi amîrên sade û destrengîniya xwe vê dondurmê dirust dikin. Belê, dondurma Akrê ya şîrî ewil berhev li Akrê tête dirustkirin. Ev dondurma ya hatiye damezrandin sala 1958ê serdestê bavê min ê şareza Hecî Selman Selman û şirîkê wî Cuma Elî Ebdulxaliq rehmetî ke nûke kurê wî yê di gel me de. Piştî 14 salan her du heval geşê bi vî karê xwe daye û li wî demî qesta bajêrê Mîsil kiriye bo kirîna hind amîrên nûî. Bo sanahîkirina karê xwe ta nûke ew amîr û befirgir maye û kar pê dihête kirin. Ev micemîda sala 1972yê bavê min yo li Mîsil kirî, hingî bi 250 dînara kirî sala 1972yê. Wextê ev micemîde îno ev okrê Emrîkî ev micemîde alem xir teecûb û gotî çi tofte 250 dînar dane bi micemîdekê. 72yê heta nûke ev micemîde yo xizmeta vê dondurmê diketin. Û ew cihazî şerê qedîm me ye hey. Me gelek muhaweleyê dikirîn em cihazî bigorîn nexwaz me ev cihaze întacê wê bi çekê betî ye. Bes em çûyîn Tirkiye û Îranê ji me yê seh kiriye cihaz dest me nekeftîne ku vê tom û dondurmê çêkin. Dondurma Akrê li ser daxwazî û wesiyeta xudanên wê ke bitinê li bajêrê Akrê bihête dirustkirin û firotin, rojane xelkekê zûr li derveyî Akrê qesta vê dondurmê dikin. Çunkî rêka dirustkirina wê zûriya taybet e û tameka xweşa taybet heye. Ji bo roj ev dondurma hate pêşkeftin ji loyê xelkî ve û ji loyê mêvana ve ew ê derve tên. Ev dondurma hate berniyaz. Wextê ev dondurma meşhûr bî, alema derve gelek tot qesta Akrê kir, ev dondurma dixwar. Nexwazime xelkê Akrê gelek êf mêvanê xwe têt. Her êkî mêvanek hat bo doyniyet în te mala xwe xwar nekê de tê pişîngî de bi ji dware çîne cihekê xweş. Wextê te got bo çîne cihekê xweş, mexseda wî ew bû çîne dondurmê. Berdewamiya karekî bo zêdetir nêzîkî nîv sedeyî, jiyekê dirêj e û pişkeke ji dîroka Akrê û wekî çendîn karên dî ke hind li wan berev nemanê çûyne û hindên din wekî dondurma Akrê şiyaye cihê xwe di dîroka Akrê de biketin. Îsmaîl Seîd, Kanalê Badînan Sat, Akrê.